Nizanim di kîjan derî re derbasî henava te bibim. Hemî çav derî ne, hemî derî jî bê çav in. Lewra ez bi xîp û tukan têm hembêzkirin. Lewra ez lengir im û ji vejîna hestên xwe re dibim kambax. Wek mindalekî ku dayika wî nebûye bûk, gerdenxar û rûhişk li bavekî bigere, wiha jî xwe bi ser birînên xwe re xweş dikim, dimeşim û dimeşim ta di asoyên te de dest li wêneyên xwe bipelînim. Ho Kobanî. Ev ne helbesta Reşîdê Sûfî xandî ye. Ez menda hoş û razî me da ku rewana xwe bi pêt û perengên te bisojim. Lê nizanim çima îro pêjna te wek keştiyeke ji pêlan birive, di zikê deriyan werbibe. Xwe li kîn û vîna min dipêçe. Vîna te jî di darbesta min de xwe bi tundî lê dide. Çendî şerm e ku mirov di paşûra te de mezin bibe û ji pêsîrên mişid û kahniyên te bimije, dîsa jî nikaribe ji te hez bike. Çendî şerm e ku mirov ji bêhna nanê te yê sêlê serxweş û mest nebe û di argûna xwe de evîna te nepêje. Arşeq û saqoyên ku ji evîna te xarine û ji ser sifra te yê sor niştine, ew jî nikarin evîna te nehebînin. Hîs bavê yê ku ji te hez neke Kobaniya min. Yê ku ji axêngeha evînê afiriye ez bi xwe me. Lewra min di bêdengiya şeveke sermedî de navê te yî şêrîn ji naveroka helbesta xwe re taja. Lê ger ku aşîta hêrsê min hilweşe, ez ê termên hezaran şehîdên xwe ji hevokên xwe re bikim tîp û hezar bajarokên wek te jî di pênûsa xwe de ziwa bikim. Dîsa jî ne bextewar im ku her roj gewdikê te bixwim. Kerem ke tu jî were carek li ser laşê min vene û ji kezeba hestê min bixwe. Carek tenê ji wê peya bilindiya xwe da kevxarê lê ji wa katên pêdariya xwe tenekî sivik û tenik tu bavêje ser vî dilî heye ku ez jî carek tenê ji dil bikenim. Her çendî ku ew kena derû be, bêguman wê giriyê min rast be. Dê bes e tu min bi ser qînên evîna xwe de bikişî û pelên bihara min Bi ser payîza xwe de biweşînî. Ez vêga dizanim ku ne çewt û ne şaş e yê gotî dayikên xelkê nabin dayikê me. Mêranî, qehremanî, comerdî û mêvanperwerî di zozanên daylanî û şehîdbûna te de ketî dibin. Qere Berkel. Kurê Şêx Xidur Şêx Sirucî di dîwana Leleş de gerdişa oldariya te ji ahora re dirêsin. Di asîmanên kelepor û toreya te de mişûjî bê baş difire. Ewrist û fîxanên wî ên hevsoj nayên girtin bi xafk û dehfan dê biqîre baqiyo. Ma ne tu yî bilbilê deşta Sirucê lo. Bila zeriyên xemkêş li baskên wan awazên te siwar bin û biçin tewafa dildaran nûgeş bikin wa xewn û xeyalên ku fikî ma ta kingê wê ahîn û hesreta lawên te di tenûra kevneperestiyê de bête şewitandin. Ma ne ji mafê wan e ku keziyên şaristaniyên xwe bi xunaviya gulên Mezopotamya bihûnin. Ma ne ew in xwedî fîras û şîran in, hezar sal e kêferat û hîn jî ciwan in, kûx û hêlîna wan e ev war ne rêwî û mîvan in, xwedî çand û dîrok in, mafên xwe dizanin, serî danaynin qet ew her şilînger û şervan in. Belê dayika azar û derdê min, berka Kurdistana nixurî, şadîka Rojavayê serhildêr. Çendî xwe. Xweş e mirin di nav wa herdu lêvên te de. Bila biherike û xwina min e pengirî li ser wa dêmên te yî narincî de. Ez baş dizanim wê hestiyê min di henava vê axa te yî pêrûz de şad û aram razêne. Belê Kobaniya min, tu yî ji min re birîn pêç bijîşk û bergejanî, tu yî şew şevan nayê dipîvan, lê çi bikim ev sînor wek marekî reş û qelişî ku xwe li newqa te bipêçe û di gewriya dergûşê te de verişe xweşikbûna te wêran dike, rûyê sayî kispî ku jî veloq û berba dike. Qet ambargo dorpêçkirin li bejna te nayê lê ew zarokên ku di pençên mirinê de hatine şêvekirin bi tîbûn û birçîbûnê nayên çewsandin û ava ku ji nêvka xwişka te diherike û singê axa te diqelişîne ne kerasên kin û ne jî riyên bi qirêj nikarin jê re bibin bendav û wê rawestînin. Belê ez wê dizanim, tu dikarî serî ji laşan cuda bikî. Ey zirkerê çeprast, divê tu jî zanîbî ku tu nikarî mirov ji axa wî cuda bikî. Ev der Kobanî ye, Kobanî! Berhema sanciyên welatekî bê sînor e. Aş û destanê ku neviyên te werdigerînin wê şûr û kêrê te jî bêherîn genî. Hêştirê ku tu lê siwar bî goştê wî nayê xarin. Yizdanê ku te bibire ez ê jê re nimêjê nekim. Divê tu zanîbî ku hemû kerasên mirinê me bi ser bejn û bala xwe de berdane. Tenê kerasê tirsê li me nayê. Êdî em hew dikarin bimirin. Ez nikarim temam bikim ku siraat bikim.